Kilama bavê Ferro bêje. Sen bırak bana bilmiyorsan. Abi hapsi si. Al. Hadi. Kampanyadır. Kampanyadır abi. Valla durum zaf kritik, durum qe Yani kriz, pere mağ, dolar yükselmiş bu yani qet millet yani te perişan bu yani qet iş tune yani. Na gorani para fiyata par jî naçe ya fiyata par yani fiyata par diçe ha fiyata par ziyade naçe. Fiyatı on mesela hava miyam 700 milyon 705 milyon o arada. Mugo hayvancılık miri yani hayvancılık bir şekli hani yani devlet dez naveci yani yardım ki ava ki çare ki ne bine mi devje berd yani yani hayvancılık bir terkinin. Valla ava 10 15 sal ev şad kun bira. Bu seri puç bini puç. Em qurbanê me par dayı em îsal em bu fiyatê didin nayfrotani. Heba miya 700 milyon, heba berxa 600 milyon, 500 milyon, torba yê mucebiye 80 milyon bira var ne? Torba yê mucebiye 80 milyon. Dolar ikiye katlamış. Sana söyleyeyim. Euro ikiye katlamış. Fernakı. Zanı. E sana söyleyeyim. Zamanın kilosu 1000 lira olmuş sana söyleyeyim. Kardeşim biz batmışız yani. Gece kalkıyoruz akşama kadar çalışıyoruz. Vallahi 50 milyon para kazanamıyoruz. Yani hayvan başı 20 milyon senede veriyor 20 milyona ne olacak? 20 milyon bir paket sigara olmuş yani. Yani bu desteklemedir. Yani 100 hayvandan 2 milyar para alıyoruz. 2 milyar da bir ton arpa geliyor, bir ton saman geliyor. Desteklemesi budur. Başka bir şey yok yani desteklemesi. Valla bizim istediğimiz yani çiftçiye, köylüye destek yani desteği artsın. Hibeyi artsın sana söyleyeyim. Neze 40 sal bir işi dike. İsal 2 sal 3 sal vi işi de xêr nemaye. Ekmek nemaye. Milleti de tüm daim ifraz eder. Milleti xırxızıye dike, tedi de pisiye dike. Dolar û market kafra rakırını Türkiye keti krizi. Evi işi millet yavaş yavaş devce berdi. Valla may hayvancılık evce de mi devce berdi branş korama aşlamıyor. Ez hatim müdavara miçile kani tabi golki va. Ev jî kinay firotani. Mi qurbanlığê min par hebû me zerar kir. Digel rêyê yêm da û kayê da û ew ê da. Yani em jê memnûn nebûn. Devlet yeterince destekleme nade. Ji wî em dixwazin kî yeva fiyata yêm, fiyata mazotê, fiyata ew ê parê devlet ji ber yardımcı bi yani. Em gerçekten sıkıntıya dan yani. Em sıkıntı mezin dan yani. Bir çiftçi olarak hayvancı olarak hem de evet mezin dan sıkıntı ki mezin dan yani. Bir kaydı hane be, bir ava hane her kesekin hayvancılığı nak yani. Em şahsi xwe devce berdim. Ez çiftçi yani çiftçi ki mezin be hayvancılığı ki mezin mi dikir. Ana hayvanı min yani çe hem mayı eviş difroşim je devce berdim yani. Ser şahsi olarak bu zarar mezin ki par 7 milyar de cange de bexzi beski zarar kiriye. Rüye beziciye beziciye da. Jû em dixwazin ki yani devlet hali mepers yani bir milleti hani dinlemiş bir yani em çi dixwazin çi bir millet hani yani bir hayvanı xweykirina wê rehet nine. Xweykirina wê hayvanı hani cange ki dixwî sê salat ew dikî torba yêm çi 80 milyon par 40 milyon bu îro 80 milyonî.